Deşteka pirî cih û girên şînwarî. Li deştayên Berdereş hejmareka zora girên şînwariyên kevin hene. Lê hêj bi dirûstî dîroka dirûstbûna van gir û cihên şînwarî nahête zanîn. Çunkî vekolînên zanistî li ser van cihên dîrokî nehatine encamdan. Û di niha jî de beşeke zor ji van cih û girên şînwarî mayne bê xudan û kes çavdiriyê li ser parastina wan naketin. Ev ê girîngîpênedanê jî gileyî li dîv xwe înayne. Berdereş sala 2007 bûye qeza. Heta nûke ev e 2018 heta nûke ne ne fermangeha şînwarî ya heta rêveberiya şînwara jî qeza Berdereş nîne. Ev e dibîte egerê hindê ku girintî ev şînwarê li vê re hey nehêne parastin. Şînwar me yê hey Salê berê Iraqê ew diya li ser kirî, vekolîn li ser kirî û nûket Atlasa Iraqê de tumar kirî ne. Bes Herêma Kurdistanê de şînwarê Herêma Kurdistanê de ne tumar kirî ne. Em çi bêjin bêxwedan in? Belê bêxwedan in ji ber ku ji ber çi bêxwedan in? Ev yekê ji we şînwar e. Heta nûke vekolîn li ser nehatiye kirin ji Herêma Kurdistanê ve. Heta nûke jî yê bê tablo e. Bere bere ev gire ku tu bêjî li nav diçîtin. Hêj rêveberiya şînwaran li ber Direş nehatiye vekirin. Di niha de ew beşek in ser bi rêveberiya şînwarên Akrê. Ewan jî kesên pêtivî bû nehatine damezrandin heya çavdiriyeke baş li ser van cihên şînwarî bikin. Û bi gotina rêveberê Rêveberiya Şînwarên Akrê û Berdereş, ji ber nebûna budceyeka pêtivî, ewan nekarîne vekolînên zanistî li ser van girên dîrokî encam bidin. Hemî hewl meydan ku ev cihên şînwarî destdirêjî li ser neyête kirin û belê cihê daxê ji li hindek kesên a niyaz ve destdirêjî li ser ev cihên şînwarî tê dikin xorûstê van cihên şînwara tê têkdan. Vedaxwaza me ew e ji aliyên peywendîdar Ku rêgeçareke bi lez ji bo van cihên şînwarî bi şêweyekî giştî bête vedîtin, taybetî sinûrê qeza Berdereşî pêtîvî bi vekirina fermangeheke şînwarî heye ta ku bitir ev cihên şînwarî bihêne parastin û ji metirsiyê û ji destdirêjîkirinê ji layê hinde xelkê neniyaz ve. Ji ber ku vekolîn nehatine encamdan, lewra hejmara girên dîrokî li vêre nahête zanîn. Û mêjûa dirûstbûna van giran jî hiştiya zelal nîne. Lewra welatî dixwazin hikûmet çavdiriyê li ser van cihên dîrokî biket û van giran jî ji metirsiya jinavçûnê biparêzîtin. Devereka dewlemend ji cihên şînwarî û dîrokî. Lê heya niha li vê deverê rêveberiya şînwaran nîne. Ku çavdêrî li ser van cihên şînwaran biketin. Di niha jî de beşekê zor ji van cihên şînwarî destkarî tê de hatiye kirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.